Ez Kar Ferîq im, lê di vê xelekê de behsa sê xalan kem ku vêt salanî xwe jê dîr bikeyn. Xala yekê, Sed gotin gorî kiryarekê. Rojane em direwel xwe dikeyn, berî li her kesekî dî bikeyn, yan hevalêt xwe bikeyn. Em gelek tişta dibêjîn, lê em napêjîn. Gelek care em bêjîn, dê roja şembiyê sere hevalê xwe deyn, dê serê heyvê dest bi rahênana keyn yan filan rojê dê filan çalakiyê keyn û heta dimahiyê. Em mirov gelek şarezayî ne bi razîkirina nefsa xwe. Eger te sed plan serê xwe de hebin, xwe lîviya demî negire. Çimkî çi tişt nîne tu bêjî demê nehatiye. Eger te sed gotin jî nekirine kiryar, tu dê şeyî her çi nebît dehiş wan gotina keye kiryar. Bê ku tu xwe li hîviya demî bigirî. Xala duê, Salanî mirovekî nî. Hindek ji me, eve pitirî du heyvan e xwe li hîviya serê salê girtî da ku guherîneke di xwe de bikin. Evan cûre mirova, par sal û pêrar sal jî her ev axifine digotin. Tenê bizane, du heyv gelek in ku tu guherîneke di xwe de bikey û ev deme yê ji te çît. Eger tu yê guherînê bî, ji nû ke dest pê bike. Xala siyê û ya ji hemiya giringtir. Axifineke ku rojane em dibêjîn yan em gulê dibîn. Min nevêt, eger ez şêm. Baş bizane, eger te armanca xwe viya ba û eger te viya ser xwe kar bikey, da li dîv çî û tu ne di rastiyayî li cihê xwe de. Pisporên saykolojî dibêjin, eger ev cûre xwe razîkirine, gel ji yê mirovî mezin bîtin, dê ya metirsîdar bît. Vêca baştir ew e, tu nûke xwe bihesiyeyî ji berî ku tu pîr bibî. Li dumayê salanî tenê jimareyek e di salnamê di mobaylên me de. Eger tu xwe li hîviya salanî bigirî, an xwe li hîviya Mihemedî bigirî heta ji zankoyê derbiçît, an ebê heta daweta xwe biket, yan kawerî heta zeîf bîtin, Ew tu may ne te fayde li xwe kir ne li dewr û berê xwe. Sersala we pîroz bît, dem demê hewe ye ji xwe dest pê bike.